guhdarên hêja, qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşeke nû a qehwe felsefeyê em dîsal pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsal pêşberî we ne. Murat, ev du bernamen em qala serdama navîn dikin. Em qala felsefeya serdama navîn dikin û li ser taybetmendiyên wê jî disekinin. Di bernameyê berî de em hatibûn ser mijarekî û qehwa me qediya bû. Te gotibû serdama navîn serdemeke tarî ye. Serdama navîn çima tarî ye Murat? Gotibû. Erê te gotibû. Qehwa me qediya min got belkî ez ji vê mijarê xilas bûm sezgên lê tejbîr nekirî. Di bernameya berê de min gotibû te dî nivîsê xwe binivîse kontrol bike. Wê tejbîr nekirî. Na ji bîra nakim, meraqa neke. Murat, araz dixwazim hinek li ser vê mijarê jî bisekinim. Gava qala serdama navîn tê kirin, tim wek serdemeke tarî tê qal kirin. Kî qal dike ez nizanim yani. Kî qal dike van diştal serî me dikim bela? Ya dîmeneke tarî tê berçavê me. Te dî tu bên ya tim hinek qal dikin. Yani kî ne van hineka? O te dî gava yek tiştekê dibêje ji bo wê bawer kin divê me di gotarekî de xwendibû. Ew gotar kîja gotar e? Ez pir merak dikim yani. Hêzên tarî ne Murat. Murat, heta gava dibêjin serdama tarî, rast serdama navîn tê bîra me. Serdama wê çi ye? Serdama navîn çima serdemeke tarî ye? Rast e sezgin serdema navîn tim wek serdemeke tarî tê pênasê kirin. Ji xwe wek dark age tê binav kirin. Yani dibên dark age. Heta niha jî yani gava welateke jaliyê perwerdehiyê, jalî demokrasiyê, jalî pêşketinê di rewşeke xerab debe, dibêjin di nav tariya serdema navîn de ye. An jî gava li ciyeke ji ber sedemên cuda rê li ber xebatên fikrî û zanistî bêgirtin. Niha ji bo tedî ji bo Afganistanê, ji bo û çend welatan wer dibêjin. Yani wê rewşê wek tarîtiya serdema navîn binav dikin. Helbet sedemên viya hene, yani ne tesadüfe ku di nav ew qas serdeman de serdema navîn wek serdemeke tarî hatiye binav kirin. Lê serdema navîn gelo bi rastî jî serdemeke tarî bû an na. Divê em li ser viya bisekinin. Em vegerin ser pirsa te got serdema navîn çima tarî ye? Divê pirsê de pêşqebûleke ye. Yani te tarîtiya serdema navîn qebûl kiriye û sedemên wî dipirsî. Lo ez çi bêjim jî tu yê qebûl nekî, te qebûl kiriye yani. Me qebûl kiriye. Vay te got yani. Zam qebûl bikim yan na te serê me tevlî kir Murat. Qurteke qehwa germe xwe dûre dîsa bipirse. Tamam. Murat, vê çaxê ez pirsa xwe wiha bikim. Birêz Dildar, hinek kes ji bo serdema navîn dibêjin serdemeke tarî ye. Gelo bi rastî jî serdema navîn serdemeke tarî ye yan na? Dikarî li ser vê mijarê hinekî agahî bidî me ser vê îddiayê. Belê Brêzdînç, li ser serdema navîn nîqaşeke wer heye. Yani laliyeke dibêjin serdema navîn serdemeke tarî ye. Lê li hembelî vê fikreke cuda jî heye. Serdema navîn wek serdemeke tarî qebûl nakin. Yani a rast li ser tarîtiya serdema navîn qebûleke gelem perî tune ye. Lê dîsa jî ew fikrê ku serdema navîn wek serdemeke tarî qebûl dike bêtir derketiye pêş û bêtir belav bûye. Yani divê em li ser van her du argumanan bisekinin. Nexwe em ji a ewilê dest pê bikin Murat. Yani çima serdema navîn wek serdemeke tarî qebûl dikin û ji tarîtiyê qesta wan çi ye? Ya qesta wan ji tarîtiyê çi ye? Ji bo wî divê em di şert û mercên wê demê binêrin. Di serdema navîn de em ji aliyê jiyanê ve hinek zehmetiyan dibînin. Yani jiyaneke bi rastî jî dijwar dibînin. Van zehmetiyan em dikarin bi sê beşan ji hev veqetînin. Siyasî, civakî û dînî. Di serdema navîn de ji alî siyasî ve em li Ewropayê şerên mezin dibînin. û gava em qala ew serdema navîn dikin serdema tarî bi taybetî ji bo Ewropayê qal dikin yani. Ji bo hemû dunyayê na. Wê demê em li Ewropayê şerên mezin dibînin. Xristiyanî li Ewropayê bandora xwe zêde kiriye û li Ewropayê êdî dînê herî mezin e. Lê ji ber mezhebên cuda di nav dewletên Ewropayê de
dijminatiyeke mezin heye. û ji ber vê yekê şerên mezin û dirêj derdikevin. Welat jî wek Almanya, Fransa, İngiltere, yani ji ber ku mezhebê wan cuda ne, dijminatiyeke mezin di nav wan de heye û ji ber ku Papa dêra Katolik hêza herî mezin e, êl hemberî dêra Katolik derdikevin, ew jî di nav şerekî de ne. Ji xwe dawiya herî ecêb İngiltere dike. Kralê İngiltere'ye Henry'ye navî ez neşart me herî çendemîne nizanim. Ji bo bi zewce Papa destur nade, dibê matem tu destur nadî, ez ji derê ve diqetînim, ji xwe mezhebeke nû ava dike. A herî giring di nav van şera de, şerê di nav İngiltere û Fransayê de ye. Wek şerê 100 sal jî tê bi nav kirin. Bi temamî 116 sal ajotiye. Yani ji 337 dest pê dike heta 1450 dajo. Laliyekê din ve jî şerên bo Qudusê hene. Em wek seferê xaçperestan, şerê xaçperestan dizanin. Ev sefer jî bi navber nêzî 200 sal hajotine. Yani ji 1901 heya 1296 şer ji xwe şert û mercên giran û jiyaneke zehmet bixuretîne. û van şerên em qal dikin jî sezgîn ne şerên normalin. Yani bi sedan salan ajotine. Erê ji xwe wek te got şerên dirêj zehmetiyên giran jî bixweretînin û li ser civakê jî bandoreke neyînî çê dikin. Ew dixin nav psikolojiyeke giran. Ev rewşa teqala wê kir, rewşa siyasî bû. Lê rewşa civakî ez merak dikim Murat. Rewşa civakî çawayî. Helbet ji ber şerên dirêj ez dibêm civak ne di nav jiyaneke baş de ne? Belê mixabin ne di nav jiyaneke baş de ye, jiyaneke giran em dibînin. Lê ne tenê ji ber van şerên dirêj. Em bûyerên dijwar dibînin, bûyerên giran dibînin li wê demê. Ji vana yek xela ye. Yek jî nexweşiya webayê ye. Di sala 1315 de li Ewropayê xela rabûye. Xelake mezin e ku ji xwe di dîrokê de jî navê wek xelaya mezin derbas dibe. Ji ber şertên hewayê, ji ber ziwayî xela radibe û nêzî 7-8 sal bawayekî giran didome. Viya li ser mirova bandoreke pir mezin çê dike. Em di çîrokê wanê folklorik tê jî viya dibînin sezgîn. Hansel û Gretel tedî çîrokeke navdar e. Di wê çîrokê de tedî bavê wan bav her du zarokên xwe dibe daristanê dihêle û vedigere. Dê mariya wan bav îkna dike, dibe êdî em nikarin li wan mêzekin bibin. Ev di nav jiyanê de wê demê wek tiştekê normal bûye. Ji ber birçîbûnê, ji ber xelayê, ji ber tunebûnê millet zarokê xwe dibe li daristana li çola dihêle vedigere, ixtiyaran dibe dîne. Yani vana derbasê çîroka jî bûne. Piştî xelaya mezin him civak nûra dibe ser xwe, îjar jî şewba webayê dest pê dike. Nexweşiya webayê di salên berê de jî li Ewropayê hatî dîtin lê îjar yani şewba ku di 1348 de dest pê dike pir zêde belav dibe. Bi derfetên wê çaxî jî nikarin rê li ber bigirin. Bi milyonan însan ji ber webayê dimirin wek mirina reş tê binav kirin di lîteratûrê de. Mesela viya jî li ser edebiyatê hinek bandor çêkirî Boccaccio Decameron nivîsiye. Komeke mirov ji bo ji webayê xwe biparêzin, ji nav bajêr direvin, li dervê bajêr di xanîkî de wek xwe dixwazin biparêzin û em çîrokê wan dibînin. Decameron ji xwe ew e deka dehe, meron jî roj e bi Yewnanî, yani deh roj wek em bêjin. Em bandora vana di ew de di edebiyatê de di çîrokê folklorik de jî dibînin. Te got bi milyonan însan mirine, nüfusa wê çaxê çi qasî bû? Yani mirina bi milyonan însanan hejmareke ne hindike bi rastî? Belê, lê wê çaxê nüfusa Ewropayê çi qas bû arast nizanim. Yani divê me ra ji muxtara bipirse. Lê ji bo hejma yani nüfusa zindiya çi qasî bû nizanim. Lê ji bo hejmara miriyan hinek belgeyane destê me de. Di sala 1351 de ji bo Papa Clementê Şeşemîn raporeke tê amade kirin. Li wir hejmara miriyan wek 23 milyon û 840 hezar tê diyar kirin.
ev jî ji bo wê demê hejmareke mezin e. Rastî jî mezin e Murat gava mirov li van tiştên got teqal kirin guhdarî dike yani psikolojiya me re xera dike ev serdemeke çawa ye Wele şer û xela û nexweşî yanî hewmayê kevir di ser wan de bibare. Em werin ser mijareke din Murat te gotibû sedemên siyasî, civakî û dînî hene. Sedemên siyasî û civakî têra xwe dijwar bûn me behsa wan kir. Ez ditirsim sedemên dînî bipirsim. Sezgin ji xwe herî giran ew e yanî dixwazî em qet nekevnê em biqedînin yanî Kaş karama xwe re em bernameyê biqedînin Murat. li têra xwe dilê me re kezeba me reş bû. Na hey em ketinin av meselê em dewam bikin ka qalavê jî bike ji me re Murat. Sezgin gava em li sedemên dînî dinêrin divê em qala saziya dînî bikin. Li Ewropayê jî saziya dînî papatî ye yanî dêra katolîk e. Hîn jî hebûna xwe û hêza xwe didomîne lê di serdema navîn de dêra katolîk xwedî hêzeke mezin e yanî kare qirala ji textê daxîne heta di hinek ciya de ew qiral gava derdkevin li textê rûdinîn taca wan papa datîne serê wan bi vê hêzê li ser civakê siyasetê li ser ekonomiyê li ser hunerê li ser hukukê û zanistê yanî hema bi her awayî di her qadên jiyanê de hêza xwe nîşan dide. Di her du bernameyên berê de gava min qala felsefeya serdema navîn kiribû min got di felsefeya serdema navîn de em bandora dînî pir dibînin yanî mijara bingehîn dîn e. Ev jî ji ber hêza dêra katolîk e. Gava em li filozofên serdema navîn dinêrin piranî yani ne piranî hema ama giş rahîb û keşîşin. Augustinus, Anselmus, Don Scotus Serigena yani wek her qadê li ser felsefeyê jî em giraniya dînî dibînin. Îja em werin ser pirsa xwe ya serî kesên serdema navîn wek serdemeke tarî bi nav dikin ji ber vê sedemê dibêjin serdema navîn tarîye yani araz jaliyekî jî mafdarin yani gava me re qal dike kezeba me re reş dibe. Te behsa hukukê kir Murat hukuka wê demê ji qanûn mahkeme hemû di destê papatiyê de yani girêdayî dêrê ne dêra katolîk em wan mahkema wek mahkema Engizisyonê dizanin ku gelek caran cezaya mirinê ji wan mahkema derdiketin. Belê o cezayê giranin sezgin vana yani tedî jî di roja me de ji bo mahkemê bê hukuk an jî mahkemê cezayê giran dibirin em dibên tu dibê qey mahkemê Engizisyonê wek têgeh rûniştiyê dî. Dêra katolîk an jî kiliseya katolîk dêr tedî ji zimanê Süryaniya ketî zimanê me dêr bikartîne kilise jî Yunanî ye eklaysa yani ciyê ku cemaat lê kom dibe kilise jî tê bikaranîn li ser van qadên me navê wan got krîterek datîne dîn yani Xristiyanî hemû tişt divê li gor Xristiyaniyê bin. Zanistên ku xebatên ne li gor kiliseyê dimeşînin filozofê fikrên li dijî kiliseyê diparêzin gelek kes ji ber ku li gor rêgez û qanûnên kiliseyê tev negeriyane hatine ceza kirin hatine kuştin. Eger em dîsa vegerin ser îddia serdema tarî kesên ji serdema navîn wek serdema tarî bi nav dikin ji ber van sedeman dibêjin tariye yani dibêjin dêra katolîk bi hêza xwe bi cezayên giran rê li ber pêşketinên zanistî, felsefî û hunerî girtiye loma serdema navîn wek serdema tarî derbas bûye. Yani aras li gor tiştên teqal kirin ev wek îdayeke vala xuya nake yani di nav wan şert û mercên teqal kirin de şer û xela û nexweşiyên giran û di ser de jî zexta papatiyê yani gava em vana giştînin cem ev jiyaneke rejbîn tê berçavê mirov yani pêşketinên zanistî û felsefî jî pir zehmet xuya dikin di nav van şertan de Murat. Yani tu dibê millet di nav xela û şer û nexweşiyê de ketî derdê canê xwe tu yên qala felsefeyê dikî. Bi rastî jî jiyaneke zor tê berçavê me re. Sezgin ew meselaya wê dixwazim tiştek bêjim. Kilise yani dêra katolîk li ser gelek tişta wek sînor datîne yani gava ne li gor qanûnê kiliseyê be ne li gor evê be em bêjin nêrînên Xristiyaniyê be rê li ber wan digire ji bo Xristiyanî hêza xwe
قرطر بکه اوی دمی خوندن و نویس جی دناو ملتی ده پرتونه یعنی دیر چه بیجه وی وک راست قبول دکن ده belge filme ki de من تماشا کرد و تدید بین یا من ده گوتاره کی ده کیجان belge filme Murat از دور اشتره بیج او کسیم به زانستی رمجول دبن یعنی مجبور دمینن وک نامین به شifre نامین دزی جevre بشینن تشتی هری عجیب مدیتی بو او بو مرکبه که تایبت حبره که تایبت دبینن لسر هیکا به مساج دنویسینن و پشتی دنویسینه و نویس جه داره وان داده به درباسی بنی ده به ایجا گاوا وی دکلینن قالی که یقاش دکن لسر هیکی نویس درد که به yani mecbur mane ji tirsa kiliseye mecbur mane tiştî ava icat kın çünkü tirsa kemezine bazeke barkeş yani bisagî insanan dişewtînin cezayı grand wan dibrin yani birastî jî jiyaneke zor û zehmet yani tiştê got teqal kirin yani ji ber merek aribe ji ber van şert û mercên jiyanê ji serdema xwe re gotine serdema tarî ne na ew ne gotine yani kê gotiye ew bi navkirina serdema tarî piştî serdema navîn hatiye bikaranîn yani ew gava di nav ji xwe ketine derdê canê xwe îja îşewantine rûnîn em bêjin em li civê serdemê re bêjin çi piştî serdema navîn viya hatiye bikaranîn piştî felsefeya serdema navîn felsefeya modern dest pê dike bi Rönesans û reformê îfadeya serdema tarî yani Dark Age wê çaxê tê bikaranîn cara ewlî şairê İtalyan Petrarca di setsala çardan de viya bikartîne yani piştî pêşketinên Rönesansê dibînin û gava li paş xwe dinêrin pêşketinên Rönesansê û şertên serdema navîn didin berhev serdema navîn wek serdemeke tarî û serdemeke xerab binav dikin hinekî ber xwe dibînin û dibên ka em binav bikin erê yani tedî car nayem jî gava li paş xwe dinêrin dibin çi salê ecêb bûn lê em piranî din çi salê xweş bûn ême piranî xerabtir dibe Murat te got Rönesans ev ferqa di nav serdema Rönesansê û serdema navîn de çi ye yani ferqeke çawa heye ku li gor wê ji serdemeke re dibêjin serdema tarî li gor ku ji serdema navîn re gotine serdema tarî serdema Rönesansê ma pir ronî ye Wala nizam sezgînê qas zam û çaxê cîran tune bû serdema Rönesansê û serdema navîn didin berhev û ji şertê li gor şertê serdema Rönesansê serdema navîn dinirxînin Rönesans li gor serdema navîn wek serdemeke pêşketî dimîne lê helbet weke ku di serî de me got ev îddiayeke ji bo vê îddiayê jî dibe em her du serdeman Rönesans û serdema navîn bidin berhev helbet ne tenê Rönesans dibe em qala serdema antîk jî bikin çimkî serdema Rönesansê ji nû ve zayîna serdema antîk e kilise piştî ku hêza xwe zêdetir dike ew huner felsefe hemû tiştên aîdê antîk felsefeya antîka Yunana wek paş xwe deyîle ji ber ku zirarê ne de xrîstiyaniyê di Rönesansê de ev çand ji nû ve geş dibe loma ji Rönesansê dibên Rönesans yani ji nû ve zayîn vejîn di serdema navîn de jiyaneke em bi temamî li ser qaîdeyên xrîstiyaniyê hatiya vakirin dibînin di serdema Rönesansê de hinek jiyaneke seküler derdkeve pêşberî me çimkî di serdema Rönesansê de bi reform û hinguherînan hêza dêra katolîk hinek sis dibe loma di serdema Rönesansê de em pêşketinên zanistî felsefî hunerî mîmarî em dibînin li gor li ser van gotinên te em dikarin bêjin di serdema Rönesansê de hêza dêra katolik yani papatiyê bi tamamî ji holê rabûye yan na bi hêza kilîseyê bi tamamî ji holê ranebûye tenê hinek sist bûye dêra katolikîn jî wek hêzeke heye mînak di sala 1600 de filozof Giordano Bruno ji ber fikrên xwe ji alî kilîseyê ve bi saxî tê şewitandin di hevdê sibata 1600 de li Romayê hatî şewitandin niha li meydana ku lê hatî şewitandin pêkerê wî heye yani wek îyadeyî îtibar em bêjin dîsa Galîle feqîro ji ber ku got dunya digere tiştek nema hat serî wî di sala 1633 de
ji ber xebatên xwe astronomiyê di mehkema kilîseyê de tê darizandin. Mahkema Engizisyonî. Erê. Tedî hinek dibên gotinê xwe paş vedigire ji bo bûkirinê. Hinek dibên gava ji deriyê derdikeve bi dizî dibe dîsa jî dinya digere. Fakîr û baroyê jêr parêzer jî neşandî Murat mavê hin çi bikir? De Sezgin divê em ji baroya Mêrdîn û Diyarbekirê bêjin yanî vê meselê. Ew ferq û cudahiyekê din jî Sezgin di nav her du serdema de nêrîna li ser jiyan û jiyana mirovan e. Arast ev jî bi cudahiya ewlî re girêdaye ji ber ku di serdema navîn de bandora dînî zêde ye, di serdema navîn de jiyaneke li gor dînî hatiye avakirin em dibînin. Li gor Xristiyanî wek tu jî zanî mirov gunehkar e. Ji bo xelasiyê divê jiyaneke li gor İncîlê ji li gor Xristiyaniyê bijî û bi vî awayî piştî mirinê xwe bide evûkirin. Yanî di serdema navîn de jiyana girîng jiyana piştî mirinê ye. Jiyana em niha tê de dijîn ne tişteke bi qîmet e, jiyaneke derbasdar e. Divra de gelo mesela îdeayê Platon tîvra te Sezgin. Erê. İdea bi qîmetin îdea wenda nabin, tiştên dinê wenda dibin bê qîmetin. Neyse pir nekevin vê meselê. Lê di Rönesansê de jiyana em tê de dijîn derdikeve pêş. Dibêjin jiyan girîng e, mirov girîng e, humanîzm wek fikreke qebûl dibîne û belav dibe wê demê. Mirov di jiyanê de jiyaneke xweş heq dike. Yani loma di Rönesansê de estetik, huner, tarzên mîmariyê nû edebiyat bêtir derdikevin pêş. Yani birêya vana dixwazin jiyaneke xweş ava bikin. Ji ber van sedeman, gava serdema navîn û Rönesansê didin berhev, helbet serdema navîn hinek wek serdemeke tarî dibîne, dimîne. Murat vê çaxê em bên ser îdaya din. Yani îdaya ku dibêjî serdema navîn ne serdemeke tarî ye. Ya ev mesela tarîtiyê Sezgin wek me got di dema Rönesansê de hatiye îfade kirin û di felsefeya sedsala hîjdadê jî yani di felsefeya ronakbîriyê de an jî wek serdema aqlê tê binav kirin. Di wê demê de wek metaforeke xurt hatiye bikaranîn. Di serdema Rönesansê de xebatên zanistî hinek zêdetir dibin û sedsala hîjdadê êdî geş dibe. Çimkî di felsefeya sedsala nozda de hîjde û nozda de hêmana bingehîn aqil e. İdeya wan ev e dibêjin mirov ji ber ku aqilê xwe di jiyanê de nekir bû hêza sereke ketibû nav tarîyê. Di serdema hîjda de bi bikaranîna aqilê jî ji nav tarîyê derketiye. Yani felsefeyê aqilê wek çirayeke, wek em bêjin wek meşaleyeke îfade dikin ji bo xelasiya tarîyê. Lê gava em li îdeya dijberî tarîtiya serdema navîn dinêrin, em dibînin ku serdema navîn jî wek serdema ronakbîriyê ye. Wek serdemeke ji rêzî û normal dibîn yani. Dibêjin serdema navîn ne serdemeke tarî bû, di serdema tarî de jî pêşketin çêbûn. Yani dibêjin divê her serdem li gor şert û mercên xwe bênirxandin û şîrovekirin. Dibêjin meriv ji serdema Rönesansê û ji serdema ronakbîriyê di serdema navîn binêre bi temamî wek serdemeke tarî binav bike nabe. Lê Murat gava em serdema didin berhev bi rastî ji jalê pêşketinan ve. Serdema navîn hinek paş de nemaye? Belê yani paş demaye lê eger jaliyê pêşketinan em binirxînin Sezgin sedsala hîjdemîn jî li gor sedsala bîstan paş vemaye. Belê. Yani wê çaxî çima em ji sedsala hîjdan re nabêjin serdema tarî. û em felsefeya serdema navîn û serdema felsefeya hîjdan bidin berhev du hêman derdikevin pêşiya me. Di serdema navîn de dîn, Xristiyanî, di serdema ronakbîriyê de jî aqil. Eger em li gor van her du hêmanan van serdeman binirxînin arast bi min ji aliyê rêbaz û metodê ve tu ferqavan tune ye. Serdema navîn dîn derdixe pêş, rastiya her tiştî li gor dînê de nirxîne, rastiya herî mezin wek dîn qebûl dike. Sedsala hîjda de jî aqil derdikeve pêş. Her tişt li gor aqil de nirxînin. Rastiya herî mezin dibên aqile û tiştekî derveyê aqilê qebûl nakin. Tedî ana jî gava tu tiştekî dibêjî wek rexne dibên viya nel gor zanistê ye. Yani nel gor zanistê be ji bo şaşiya wî baş e.
eki dibêje zanist a herî rast e ne var yani şîrove nakî Sezgin ditirsiye ez tişta napirsim rahat bêjim yani tiştê ez dixwazim bêjim ev e eger dîtineke yek alî be her du serdem wek hevin tenê krîterê wan diguhere yek dîn derdixe pêş yek aqil derdixe pêş di nav dîn û aqil de yani merv çawa kare muqayeseyeke bike ji bo ji alî rastiyê ve ji xwe di serdema navîn de nîqaşa herî mezin ew nîqaşa di nav aqil û îmanê de ye yani tu dixwazî bêje aqil ne tiştê herî rast e aqil ne tiştê herî mezin e ne Sezgin bi pirs û bi van pirs û şîroveyên provokatîv meselê tevlî hev neke ez îdeyan rave dikim yani lê eger destûra cenabê te hebe ez dixwazim fikrê xwe jî bînim ziman helbet keremke ya aqil belê yani aqil helbet tişteke giring e û mirov wek candarekî baaqil helbet li gor aqilê jî tevdigere lê bi min jî aqil ne tiştê herî rast e yani ne tiştê herî bilind e aqil perçek jiyanê ye yani aliyeke jiyanê ye yani meriv aqil bixe navenda jiyanê û tiştên ne li gorî aqil bin qebûl neke aliyeke jiyanê tune dike yani hestên me hene tirsên me hene endîşeyên me hene hinek tişt mesela carna ji dilê me tê em bi aqil nikarin rave bikin. Nikarin ve ifade yani mesela carna tedî dibên ya niqutî dilê min em bêjin yani rastî û şaşiya tiştekî tu fehm dikî tu dibêjî bi min diya ne rast e lê tu bi aqil gor krîterê aqilê nikarî rave bikî di felsefeyê de ji ver bên entûîsyonîzm em belkî em dûrek qal bikin ji xwe Nîçeyê rehmetî loma dîroka felsefeyê rexne dike yani dibêje felsefe tim dibêje aqil 2000 salan e felsefe tim aqil derxistiye pêş lê divê mirov ne tenê candarekê xwedî aqil e di jiyanê de aliyên din jî hene û yani divê meriv zanbe jiyan ne makîneyeke mekanîk e aliyeke din jî heye lê gava tu tim aqil derxî pêş ew aliyê din tim li paş dimîne belê Murat di bernameyeke din de jî te dîsa serême tevle evkir elhamdülillah ji bo yê em spasiyên xwe pêşkêşî cenabê te dikin spas xwe ser çava Sezgin aqil tevlî hebe baş e ew kesên aqil wek hêza herî mezin dibînin bira bibînin yani aqil gava tevlî hev dibe çawa xwe serrast dike ez jî wek te difikirim qehwa me jî qediya Murat em wek em hatin dawiya bernameyê wek gotineke dawî tu dixwazî tiştekî bêjî Sezgin wek gotineke dawî belê ez dîsa wek dixwazim rixandineke bikim ji bo serdema navîn divê em li van her du îdeyan binêrin yani gava em tenê ji aliyeke binêrin em nikarin meselê baş fehm bikin rast e di serdema navîn de bandora dînê zêde ye rengê felsefeyê diguhere ji aliyê şert û mercên jiyanê ve şertê giran hene lê di her serdemê de em tiştên bi vî rengî dibînin rast e di serdema navîn de dêra katolîk dîn û baweriyê girtî navendê û tiştî dervê xrîstiyaniyê qebûl nekiriye yani ne iştiye pêş ve bikeve serdema hicda de jî aqil dikeve navendê û tiştên dervê aqil nayên qebûl kirin yani dîsa nêrînekê yek alî heye tenê gava em dibên aqil ji ber ku bi me xweş tê em bêjin wek gotineke krîtereke têgiheke bilind tê em ya wek tişteke baş qebûl dikin lê filozofê sedsela bîstan Polkar Feyerabend heye li ser vê tişteke balkêş dibêje dibêje di serdema navîn de kilîse xwedî hêzeke mezin bû rahîb û keşiş rê li ber tiştên dervê xrîstiyaniyê digirtin û heta wan kesan afaroz dikirin dişewitandin dibêje di sedsala bîstan de heman tiştî zanista modern dike ki zanista modern li ser aqilê bilind dibe dibêje zanista modern yani zanista li ser aqilê xwe ava kiriye tiştên derveyî rêbazên xwe qebûl nakin zanyar aynî wek keşiş û rahîbên kilîseyê tev digerin fikrên cuda qebûl nakin û kesên wek wan nafikirin paşvemayî pênase dikin yani weke ku wan aforoz dikin loma gava em li serdema navîn de nirxînin divê em hinek bi tevahî li meselê binêrin û fikrên cuda jî bixwînin
بلی مرات اف سه برنامه ام قالا سردما ناوین yani serdama tarih dikin. Hediye Dedi sago serdama tarih sezgin yani belki ne tarihe yani. Nizam keser zamanı mı? Em kengi bikevin nav filozofin serdama navin az nabejim tarih. Valla nizanım sezgin yani ev griday kahve zani و ایروم نوچه که خوند نظام مشترشان نشان یعنی بوهابونا قهوه د 47 سالین داویده هری بلند بیه د ناو 47 سالین داویده نظام امی چی بکن سبب دبیجین چی یا سبب مثلا اقلیمی یان شرط و مرجن هوایی جهنه دبین لجیه کی ناوی چند جیا درباس ببون او جیان کو قهوه فلبرینا قهوه زیده لآلیه که قال زوابون etkin لآلیه که جبر بارana زیده yani tiştek bir acib led ben 47 salin davide tücar avqas bilind nebubun meşgul alternatif abi bilnez yani sezgin hevalti hatta ciye ki ediş kerema qura gavati bername kahve var benim cemal ettiğ termosi bine yani dileyem henek dikkat bakın tamam yani 27 si bername edi bese yani. Bak tedbirin tasarrufu yani. Yani kahvaman caktiram dike yani. Serme farz bike. Edi ki hat ki cam mevan hat bırak kahva bukhura bine. Yani de deste herkese de termos de gerin bırak kahva waqtî termosi bine. Bu mego em tezava xun ne çetre. Ya tam bine livrem çekin. Tamam. Az binim. Tamam livr bine mi livr çekin. Başı em hediye ne hediye dimezide direş kir Murat em jgodari xo xatir bixwazin. Em xatir bixwazin de bernama be de hediyemi dest be bikin sezgin. Hediyemi dest be felsefeye Hristiyaniye bikin. O em derbası filozofa bibin. Başı. Jbo bir kahve bini baştı ben. Ana binim. Kahve jbo bernamaya be jme. İnşallah. Gohdarın heja ve bihist çkerama xure bibin şahit. Serçava. بله گهدارین هجا حتی برنامه کردن ببینن دناف خیر و خوشیه ده. گهدارین هجا حتی برنامه کردن ببینن ده خوشیه ده به قهوه فلسفه نمینن. بخاطره و. بخاطره و. قهوه و فلسفه